Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha guhdarî dike. Dubare em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Di nava vê xeleka hanê de em tê de bûne mêvanê gundê Gola. Ji xwe em gel dayika xwe rûniştî ne. Ka ji nêz ve em wê nas bikin. Dema te xweş bû Yadî. Ehlen sehlen sax be. Çawa yî ez bi hêvî me tu baş be. Baş elhemdullah Xwedê we bistirînê. Em baş in. Wextê berê em keçik bûn. Bexçeyê rezê me hebû 500 dar. Ê me, ê me re bavê me. Em diçûn me me pel diçinîn, me tirî diçinîn, me dikir dims. Me pes xwedî dikir. Bîstan me çê dikir, bîstanê edî gelek me çê dikir. Çel dolim, 50 dolim bê av ha edî yanî bê av. Me çê dikir îca cebes çê dibûn û petêx çê dibûn û û hema tu bê çi xêr pir bû. Belê. Me tanî wextê min digot bîstan berdin me berra da me dikişand me xaniyek tije cebeş dikir. Maşallah. Ew îca wiha me îca ji xwe re carê dişikirnan me dendikî vara dikir me tanî berê wa bû. Belê. Pezê me hebû em çûn berriyê. Çûn berriyê gundekî mala pismamê min li wa di Necimê. Em diçûn wê dera ser pez. Wîca me rûn hiltanî hîzê ahwa. Jin bava me hiltanî ha cami tune bû jin bava me hiltanî me tanî me datanî wîca hîz mezin bûn her yek belkî teneke û nîvek rûn bû. Carê me ev rûna nedixwar law. Belê. Rûnê berê yê malê bû. Belê. Mêşê me hebûn ê hingiv. Me hingiv derdixist, hingiv xêr pir bû. Wextê ku bavê min zad diçinî dora xênî giş çewalê zad bû. Çewal. Qatra veqtura tanîn bar dikirin ji ber deriyê mala bavê min doran giştik ew bûn. Giştik hat tiştê berê gelkî xweşik bûn wê. Belê. Ya dê kam te jî nas bikin navê te, tu keça kê yê, tu ji kû yê? Navê min Siûdiyayê, navê bavê min Îsmaîlê. Mala bavê min li Xatûnayê. Eh. Ya dê niha jiyana te li vî gundî çawa derbas dibû? Ji xwe te behs kir destpêkê te gelek kar dikir. Eh. Me kar dikir, erdê me qefayê xatûna û belkî hûn çûnê. Nîsk wextê çêdibû me nîsk diçinî bi desta. Me bi desta çinî derrast nikarî biçiya nav erd. Me genim ciyê neçiniya me diçinî. Me diçû pû ji da hev me kom dikir erbane berî erbane bûn nog nabûn. Erbane me bar dikir pûşt me tanî malê. Me dikir bênder hat vir rûwar. Îca de rasta dihat ber disekinî. Di riya de rasta ser dima dima dikirka. Newg niha bû. Belê. Eh, îca me yê bikişanda. Şalika me dixist serê xwe wek vî xanî bi selêmê em çû ser xênî. Me vala dikir. Newg niha rehetî bû. Belê. Her tişt dema berê di we bi destê xwe çêdikir ya dê em bêjin ew alet yan jî tiştên pêşketî tetewurat tune bûn. Na keçika em tune bû. We giş bi destê xwe çêdikir. Eh, evet. Bîstan me bi destê xwe datanî, me çê dikirin, me diçinîn, me navan eşêv dikir, ne û niha rehetî bû qîza. Belê. Jana bûyî rehetî ca yê ji pir bûyî. Belê. Ya dê niha di dema berê de ew karê ki te giş bi hev re we dikir, tu kê herî bêtir hûn pê radibûn? Ez û xweyê xwe bûn. Birê min bûn, em tev di xwe diçûn çolê kar. Çi kar ba me ji xwe tev di dikin. Em hev re bûne. Yani dema bêriyê û ev wekiriyê ne wilo? Eh, bêrî ewilî wê wek li vê qefê va ye. Ewilî wê bi gota her derkevin bêriya yekdanê. Danekî me didot bes. Hevkî dima şîr pir dibû, bihar xweş dibû. Me didan û didot. Sibê û êvarî. Em çûn bêriyê çolê. Ja riya ewil em derketana. Me yê her kê firaxek xwarin çêkira. Hin ka bilxur, hin ka birinc, hin ka hêk. Her kê tiştek wê birana çolê. Şivan li ber pez bû li bende me bû. Me yê daniyaya giş hewa û ja gişê lê ve hewana bixwarana. Awa. Mesela xwarinê wê berê herî bêtir çi bûn? Niha te çend tişt anî ziman. Ê berê penêr bû, rûnê malê bû, mas bû, xurme bûn, xurme pir bûn, çewala hewa me dikirî bavê min tanî. Tijmiştî werê bû. Û firavînê we çi bûn ya dê dema ezîme çêdibû yan jî tiştekî li gund diqewimî hûn giş bi hev re dibûn alîkar? Ezîme me çêdikir me yê pezek ji me re xwe serjê kira û me kî bixwesta me yê ezîman da bikira nan. Bulxur, merge, hewa. Belê. Û yedê ez bêjim di nava wî gundî bi xwe de meselen civata we çawa digeriya? Civat ode hebû. Digot di dema berê de. Ha ode hebû û giş lê rûdiniştin û diştexilîn çayê ji wan dibirin û ji xwe diwenistîn heyiya dereng. Yani ji xwe teîlat çêdikirin wek digotin şevbihêrk. Ha şevbihêrk. Çîrok, stran û ev di nav nedigotin. Stran hebûn, çîrok hebûn digotin çi ajav digotin ez kuzam ji bîr kiriye. Te ji bîr kiriye. Ya dê xwezî te ji bîr nekiriba tê niha ji me re gotiba. Jî di nav de rûdinişt ne wilo te cihê Nav zilaman na memnû Belê. Mala apê min bûn, birê min bûn, cîranê me bi hatana em tev de tehrî dibûn, em diwenisîn ji xwe re televîzyon tune bû. Belê. Ah. Ya dê niha dema berê televîzyon tune bû lê digotin radyo hebû. A radyo hebû. Te li radyo guhdarî nedikir? A çawa me guhdarî nedikir. Belê. Em diçûn paleyê me radyo bi xwe re dibir, me li pêşiya xwe datanî ca stranê kurmancî derdiketin. Ji me re distira sebra me dihat me jî diçinî. Belê. We di ber nedistira, we di ber dîlan govend nedigerand. Me diçinî û dibetilî em ji xwe re diniştin. Û radya me distira ji me re. Herî bêtir te hez dikir tu çi stranê guhdarî bike? Stran Xwedê kurmancî derdiketin. Di stranek hebû navê Ezîza hebû. Ezîza çi? Strana Ezîza digotin. Belê. Yani navê Ezîza di nav wê stranê de Ew stran a davê ser Ezîza. Belê. Herî bêtir stranê wê kevnar û guhdarî dikirin wilo tiştekî wilo Erê gişê berê bû. Mere lê bi seme ya li ber wilo govend wan dihat. Na ne govend mere ji xwe re guhdarî dikir lê semê erê. Belê. Ya dê wala jiyana te xweş bû. Meza radyo û kar û henek û ev tê de hebû xweş. Erê la xweş bû gelkî xweş bû yanê. Belê niha tu hevalên xwe yê ku hûn bi hev re diçûn tu xwişkê xwe wan. We çi ji hev re digot? Me ji hev re tişt digotin, bi diştexilîn. Wextê em biçûk bûn ehwa bûn em diçûn çolê. Me yê nan bibira û xurme bibira û xwarin bibira me holîk çêdikirin. Hat vir û war erkê mala xwe me çê dikir û îca bi çûn mêvanî hevdû. Me xwarin ji hev çê dikir me hevdû diezimand. Û heya me aç dibûn me holîka xwe awanekê xwe lê dixist xwe ra dikirin dihatin warî. Wa ew a dora xwe çê dikir we bi çi çê dikir? Kêseka. Kêsek kevir a me wa bilind dikir em tê dirin ji herkê mala xwe me çê Bilind dikirin jî. Erê erê. Em tê vîra me ez biçûk bûm ya dê ew kevirê biçûk. Me wilo ji xwe rêz dikir, wek xanî me ji xwe çi dikir û me dilîst, wek lîstokê da. Ê wek çûçik bûn, ê na na, ê me ê mayîn me zû de yê. Ê me zû çê dikirin, wek xanî lê. Kêsekê ehwa me çê dikir, ehwa. Belê. Ya dê piştre tu hat vî gundî hanê jiyana te çawa bû piştî tu zewicî, tu hat nav malbatek neh de? Ey baş bû, ey malbat giş gundî em ji hev hez dikin, em ji hev re nên, qîmetê hev zanên, em cem hev rûdinên, em ji hev hez dikin. Belê. Dadê niha tu ji gundekî hat gundekî adet û teqalîd û ev nehat guhertin. Na wala ew jî Nefsa hev, nefsa kar, nefsa çûn û hatin. Bes tiştekî vir zêdeyî cem ew. Çi bû? Cem mala apê min bû, bûka apê xwe bû. Lama ez xwe kevirekî hewa da danîn û kevirekî pehn da bê tênê digot bi lika dilîzin. Ez ecêmayî mam li kiçinê la guş xwe dilîzin adî û guş pênc şeş heb dikevin nav û dilîzin. Ême val cem tune bû. Yani tenê ev lîstok dihat guhertin. Ew ev tenê hat guhertin. Belê. Yani tu çend salî bû tu hat vî gundî tu bû bûka mala apê xwe? Emrê min ez ê qey 25 bû. Baş bû. Baş bû. Tedî dayikên me herî bêtir di dema berê de biçûkaniya xwe zû dizewicîn. Na wele. Yanî 15, 16 kêmî 18. Na ez ê qey 25 hebû. Kêm zêde ez nizanim ez zanim hebû. Yanî niha li gorî nerîna te ger dayikekê keça xwe kêmî 18 salî da. Li gorî nerîna te baş e ne baş e? Na wele ne baş e. Bes niha wa bûye. Wê her vê malê em mêvan kiyê bê. Wê du ferûca bîn malê çêk nizan çêk. Belê rast e. Ê berê werê hebkî diman zanîbûn çi çêkirana wê çêkirana. Belê. Ne we niha bû. Ya dî niha daweta te bi xwe jî rojek bû ya çend roj bû? Daweta me êvarî konek vegirtim û konê ereba panê mû bûn. Û tenekê dixistin û riya jî tenekê xistin û me anîn. Belê. Yani te def û zirne û ev çênekir? Na ê me giş sofî bûn def û zirne çênekir. Belê. Ha. Ya din ha piştî hat vê gundî hanê te malek nih, xaniyekî nih meselen em bêjin malbatekî nû ew zaten mala apê te nin. Yên ne ewqasî ji te dûr in. Lê tu bike neke ilek hinek ne wek hev tê. Ne wek wextê tu li mala bavê xwe bû. Erê bes amojna min û apê min bûn. Apê min mele bû, melê gund bû. Yanî tişt miştê we rê zêde ne mezbût tê tune bû. Belê. Ya dî niha te karê ser dista jî çênekiriye. Neqiş, tentene, tiştnî wilo. Kesî qund min çênekirin. Neqis û tentene û vayê rismek min çêkiriyê Ayetilkursî ewa li hundir de aliqandî kiş morîka kiş morîka û Ayetilkursî kiş min çêkirî bi derziyê û bi sîx jî heyan hewa min lûfkay lê kirî nêvî wa dexla min de yê. Min nêvî lê kirî wa dexlikê dê bi sîx. Barî min neqişandin min her tişt çêdikir. Belê. Ya dê niha di dema berê de çima herî bêtir we tiştî wilo ser destê xwe çêdikir? Sebra me pê dihat. Hezkirina we jî jêr hebû ne wilo? Yanî tu tiştekî nih bikir çawa ya ser destê me re bi çawa ye? Ê bi xwedî ew niha we rê pê qayîl nabin. Me çê dikir hêzar me neqişand. Sûretê teyrê te hewz me çê dikir te digot qey sax e. Belê. Bi nexşa bi derziyê. Ê niha va giş hilatî kes nema çê dike. Belê. Ya de kulîna tê li vîna jî tune yê. Kulîna li vîna çawa me hiltanî û ja min giş awa sekinî min digot bila rast bê. Vînayê wa tûj. Min pê wer dikir min digot ji bo vîna xwe jî. Belê. Û ku tiştekî jê ne rast ba te ew kulîn giş xera kir. Aa min rast dikir. Min hewa firet sekinî wela bê çawa yê. Belê. Rengê wê çi bûn? Yadê niha rengê li hêfê we meselen evê we yê berê çi bûn? Her yek şiklek bû. Anha ya anha kişî ji hev çê dikin, dikinê caz. Hêzdar bû û rûkî rengîn bû. Me datanî me dorayê didirût û me datanî. Bi elîfê we jî eynê tişt herî Eyn bi elîf hêzdar û devê wan jî şiklek bûn. Me neqişand û me dixistî. Anha we helatî. Belê. Yadê heta niha tu tiştnê wilo Tu kari çêke, tu dike? Xwedê ez ji êşê ez diêşim gelkî. Ez nikarim ji êşê sebra min nemalî. Ez zanim. Lê te got te tiştekî bi nêvî hiştiye. Erê lûfkê xwe hewa dexilê de ye. Ana ana qe lûfkê mer bîn rê wa min dê. Ana me lûfkê te jî bibînin. Ya dê gerek tu temam bike tu çêk wensa xwe ji xwe re pê bîne. Qur'an çi zanim wa dexilê de ye temam min ji bîr kiriye. Erê wele la. Wa manî bîra te. Erê Quran. Sîxê min hînê ez keçik bûm pê lê dikir wa di nav lûfkê min de ye. Belê. Ya dê tu lo tiştê xwe miqate ye. Tiştê xwe hez dikim. Belê. Rihê min der tiştên bê. Maşallah tu niha xweşik e. Di dema tu keç bû tu çilo bû? Ê bi xwedê em xweşik bûn. Çû qîza em xweşik bûn çû. Dîsa jî maşallah tu xweşik e. Wilo rastî ez çav li te ketim min got dayika min ana maşallah wilo xweşik e. Min temenê xwe ku keç bû yan wekî din çawa bû? Çû êşî sên dixeyirîn. Belê rast. Bi xwedê do bi şev ji dextora hatim welle. Sax bi Rebî Xwedê we bistirê. Yadê niha ji min behsa bexçe û ev bik. Va di nava hewşa te de jî hin bexçe henin. Erê na bexçe Tilpikin û pelên û bexdûn û sêwreşadê, gîzerên, xesin, evr. Yadê ew bi xwe ev wekî çêkirina wan, çandiniya wan heta çinîna wan gerek mere çawa bike ji bo wan? Merê çînan kişî mer bide û merê bê rast merê bade tilî û merê pê wer ku av bide. Û şitil jî merê bi şitilî. Belê rast e. Yadê niha ez dixwazim tişkî din nas bikim. Di rojên xwe yî niha de tu çawa rojê xwe derbas dikî li malê? Çawa? Ya bûka min kar dike ji xwe li cem wê rûdinim tişkî rûniştî bi zarî. Li cem zarokê wê. Li cem zarokê wê dimînim. Belê. Ev. Derketin meselen tu cîranê xwe Belê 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 cîranek me heye ana cem min çû. Ez vêya derim cem wê ana ew cem min rabû çû. Belê. Em ji xwe Wesa wa bi hev tê ne? Erê wele. Em ji hev hez dikin. Belê. Ya dê tiştekî din mayî tişmer behs bike. Di dawî te tiştek ji bîr kiribi tişmer qal bike. Ka de min gelek gowî. Te gelek tişt gotin. Ez nema zêde te teebînim. Saeta te xweş be. Hata xweş têr Xwedê. Xweş bûm naskirina te û dîtina. Stara Xwedê li we be. Sax bî spas. Saet xweş bî yadê. Sax bi Rebî. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî ya vê heftiyê ya vê xelekê bi dawî dibe ji bo nawe dibêjin bi xatirê we.